Hûn bi xêr hatin dîsa qenata Ronî Tech îro mo do em ê ser bernamcê update bernamcekî çilo û lîstikê pera yan bernamcê pera belaş daxim û îro zî şanî we jî kim soz dabû ez çilo bêjim we em ê çilo bernamcê retouch belaş daxim ew jî update heye ez bêvîm wan vîdeoyên biecibên ji bîr nekin like bidin îştîrak subscribe abonent bikin û di komêntat de deynin hûn çawa vîdeoyên bibînin û dem bikevine vîdeoyê de. Weke hûn niha dibînin ez ê kevime update de. Ev der sefhaya reîsî ye li vê derê leystik û bernamece. Li vê derê editoria li vê derê xelk tiştê xwe şirketê mezin in û leystikê mezin in di vir de ne. Search heye search li vê derê tiştekî tu bernamecekî yan leystikeke dixwazê tê navê bênê. Fakat vê derê stores heye li vê derê xelk melefatê wa hene ji ber ev xelk ev qa xelk leystikê pera û bernamecê pera dadixin ji bo xelk fêde bikin. Apps heye li vê derê bernamecê telefona te de hene hûn dikarin bihedisênin û hûn dikarin mesela hezf bikin ji vê derê. Hûn ê êne search em ê deynin retouch em ê behs bikin. Ê lê gerin î demê ne xwarê biçekî li vê derê. Ba bernamecê retouch e em ê lêxin. Li vê derê open dê min ji ber cem heye. Ez ê niha vîdeo sekinêm bes ez ê careke hezfênim ji bo şanî wekim hûn çawa vî bernamecî daxin. Mire. Weke hûn niha dibînin min hezf kir nema têne open têne install yanî daxim ez ê lêxim. Daket ji ber min berî niha daxistibû yani melefê wê. Li vê derê hûn ê li pek PKH inster xin lê carkê lê xin wek hûn dibînin wilo divê bê vê dê cancel heye û vê dê install heye hûn dikarin daxin yan rafit xin vê daxin daket dikeve wek hûn dibînin niha daket don heye yanî texetî û open heye em ê li open xin wek hûn dibînin bernamec vebû vê derê weka telîmata dibêjê me çawa çê bê bernamec me berî niha ev bernamec şerh kiriye hûn niza We nedît bê hûn ê ser destê rastê yan çepê bînin. Em ê semahê dinê de û li vê derê ji xwe biketina bernamecê xwe de. Wilo hûn gihane taliya vîdeo. Ez bêvîm we vîdeoya min eciban ji bîr nekin like bikin, îştîrak subscribe bikin û abonent bikin û di komêntar de deynin ez çi vîdeoya tê nû çêkim û bimên xweşiyê de. Bye.